Fermandeyiya Navendiya Hêzên Parastina Gel HPG'ê ragihand, hêzên wan a çi peywendiyek bi hêrişkirinê ve bi ser boriya nefta herêmê nînin û ew hêrişe ji aliyê Dezgehê Hewalgiriya Tirkiya MÎT'ê ve hatiye encamdan. Li 16 meha raborî Herêma Kurdistanê rawestandina hinartina nefta herêmê ji bo benderê Ceyhan li Tirkiya ragihand. Bi egerê hêrişkirinê bi ser boriya nefta herêmê li axa Tirkiye û paşan HPG ragihand, li dûr vê çendê dê li dîvçûnê ket. Piştî ku hatiye tohmetbarkirin bi encamdana wê hêrişê. Fermandeyiya Navendiya Hêzên Parastina Gel HPG evro çarşembiyê di beyannamekê de Amaje bi wê çendê kir ku vekolînê ji du rîdanên hêrişkirinê bo ser boriya nefta herêmê kirîne, ku ya êkê li devera Siwîrek ya ser bi Urfayê ve hatiye encamdan û ya duwê jî li devera Hezex ya ser bi Şirnaxê ve li 27 î meha raborî hatiye encamdan. HPG dibêjît piştî vekolînê ji wan du hêrişan ji bo wan a xuya bûye ku wan hêrişan çi peywendiyek bi hêzên wan ve nîne. Belku plana MÎTA Tirkiye û ji aliyê hêzên MÎT'ê ve hatiye encamdan bo ser boriya nefta herêmê bo dirustkirina nakokiyê di navbera hêzên Kurdî de. Fermandeyiya Navendiya Hêzên Parastina Gel HPG daxwaz jî ji berpirsên Herêma Kurdistanê kiriye ku rastiyan li dûr vê çendê li berçav bigirin û pêdaçûnê bikin bi peywendiyên xwe de digel hikûmeta Tirkiye. Hejîgotinê bi egerê rawestiyana hinartina neftê Herêma Kurdistanê ziyaneka gelek gehiştiyê. Heta dî sêşembiyê qebareya ziyanan gehişte 200 milyon dolaran. Ev e jî bi axiftina jêderekê ji hikûmeta herêmê. Wî jêderî dî sêşembiyê bo ajansa Reuters ragihandibû ku heta roja êkşembiyê arîşa boriya nefta herêm Ceyhan dê çareser bît. Berî hingê jî Wezareta Wezeya Tirkiye ragihandibû ku dest bi çêkirina wê boriyê kirîne ku rojane 600,000 birmîl ji kêlgehên nefta herêmê û Kerkûkê rawaneyî benderê Ceyhan dikin.